Dema we xweş be bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn. Bînerên me mijarê ku vê hefteyê em balê bikişînin ser di derbarî tevgera bazarê de ye. Roj bi roj em nêzî rojên cejnê dibin bînerên me. Lewma jî tevgera bazarê her ku diçe xurtir dibe. Em ê jî îro li bazara bajarê Qamişlo ne wek li pişt min tê xuyakirin tevgereke xurt heye bînerên me. Em dixwest nas bikin ka bêtir daxwaz li ser kirîna çi heye, gazinên xelkê gelo hene ji buhabûna kel û pelên jiyanê, ji daxwazên rojane yên rojiyê her wiha pêdiviyên cejnê jî bînerên me. Em ê binerin bê nirx çawa ne, xebatên pêşjiyaniyê an ku temwînê jî çawa dibînin bînerên me, daxwaz û hêviya wa ji bo bazirgan, xelk û devera me çi ye. Kerem bikin em dest bi gera xwe di nava xelkê de bikin. Merhaba ji te re. Ehla û sehla. Tu çawa yî, tu baş î? Ez baş im elhemdulillah. Em karin te nas bikin? Ez Ermenî me ji Qamişlî. Qamişlo bêjim wila Qamişlî? Kêfa te ye. Qamişlo û Qamişlî ferq nake. Ez zanim Qamişlî me. Baş e. Tu Ermenî yî? Tu ji zû ve li Qamişlo yî? Ez xiliqî me li Qamişlo. Emrê min 63 sal. Baş e. Temen dirêj be inşallah. Zarokê xwe tev zewicandiye û min îqama Swêd jî stand min mirand. 2011 ez hatim va îqama bi min re ye û min mirand. Lê ez ji Qamişlo hatim. Yanî dest te ji Qamişlo nabe? Na. Mirina min bila li vir be. Ez hatim jî hevqa teleqa û hevqa înfîcara tiştek min nebû. Û ciyê ew ke roja yekî neyê yek li kur be yê be. Û ciyê yek xiliqiye gerek li wir be. Li vir hûn Ermen, Kurd, Ereb, Siryan bi hev re jiyan dikin. Ez ewil ve jî em bi hev re bûn. Tu tişt nebû. Lê ev tefrîqa tayîfe ev tev çêbû ev fitne ye. Încar hûn dora li fitneyê harin ev heyata xwe me nizanbû em tûl emrê me em bi Kurd re Kurmanca re dişixulîn tên dikirin sûkê xeber didin. Vêga ez pênc ziman zanim. Kurd Kurdiya te jî pir xweş e yanî. Ê baş biçûkayî ve kalkê min pîrka min em li malê melimî ne. Tu îro hatî bazarê tu hatî sûkê çawa yî tevgereke çawa heye te. Ê şuxlê wî hebe ne xema wî ser ne xema wî bes ê şuxlê tu ne ke muwezif zehmet e şuxl meîşa wan yanî. Yanî buhabûnek heye tu dibîne buhabûn heye. Çawa tu ne buhabûnek heye ne ne eqil yanî. Eger çî dikanekî bên dikanek dikanek dê hezar. Yani nema zanî bi kîj divê yek bigere ser cî heya. Yanî esarê dikana jî ne wek hev in. Li vir kêmaniya temwînê diraya te de? Ê teb'an. Vêga muraqebe hebe wisa nabe. Temwîn tune. Em ê harin dikan cîkî em ê harin dê hezar ferq heye yanî. Heta ciyê kilaşa ew ke tev ferq heye. Baş e. Te got em li vir ji destpêkê de bi hev re ne Kurd, Ereb, Siryan. Lewma jî niha em di meha Remezanê de ne. Lehda bê jî yan jî eyda wê ye. Piştre eyda fitre. Çawa ye hûn eydê xwe bi hev re pîroz dikin? Em diçin û tên e. Vêga cîranê me tev em diçine eydê wan ew têne eyda me. Yanî em bi hev re ji roj roja ve ev ferq tune li ba me. Baş e. Ji bo wê jî dibêjim tevgera sûkê xurtir bûye va rojan. Ê vêga bûye e vêga hinek cê do kengê bû roja Nêrozê û sûk zehf em nikaribûn derbas bin. Dîsa elhemdullah înşallah Xwedê ema vî her sal wisa xweş be û îda we pîrozk be û îda tev cem. Tu weke jineke ermenî tu çi hêvî dike ji bo mentiqa me, ji bo xelkê deverê? Hêviya te çi ye? Wela hêviya min emanet hebe û yek bişuxile û bixwe. Nema em ê bixwe nûrazin ji xwe kî kengê mirin hat ê bê încer. Bes li mom eman. Em zanibin em ê hatine sûkê em ê vegerin. Vêga ewil vê bes vêga eman e. Vêga la yek nema ditirse. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Spas ehla û sehla. Apo merheba ji te re. Merheba ehla û sehla. Tu çawa ya? Sax bî. Sax em karin te nas bikin. Ferhan Silêman Mihemed ji Qamişlo me. Baş e. Apê Ferhan tu çi karî dikir vê de? Xwedê karê me ez mekînê şîr diselihênim û difiroşim. Mekînê nû difiroşim û mekînê kevn jî diselihênim û beroşa jî difiroşim û diselihênim jî. Yanî ev karê te hema te xwedî tî tu vî karî dikî. Elhemdulillah. Kêfa te ji vî karî li tê? Ekîd. Baş e. Xwedê qewetê bide. Sax bî. Ev çi ye ev? Eva li pêşiya me em nas bikin. Ev mekîne ye dibêjinê mekîneya şîr. Ev neyê ku sewalî hebê ji xwe re dibê Şîrê xwe rasan ji çêlek bê û li sewal bê wê bidoşê wê rasan bisefênê û dûvre lêkê. Wê rûn rasan rûnê wê ji alîkî derkevê. Taban ev ne a rûn e. Ev hîna kesê ku van bi kar tînin hene li devera me. Zehf in. Ev di çavî ne. Çaviya banî rûn e û çaviya binî tirole ye. Şîrê bê rûn e em bêjinê de. Ev mekîne şîr ji hev derdixe. A şîr ji hev derdixe. Dûvre ya esasî ev e, ev serika. Ya esasî ev serika. Ev serkê hana 17 kovik tê de ne. 17 kovik zaid kovika rûn dibêjinê de ya ku şîr tê re rûn tê re derdikevê. Dibê 18. Taban wê ewil zîvirênin û zîvirana wê ne dibê teqrîben Di saniyê de 150 dewre ye. Saniyê de 150 dewre ye. Apê Ferhan niha niha wextê wê ye bêtir alem di vî wextî de bikar Bihara. Bihara. Bihara wextê sewal dizê ev karê wê ye. Baş e. Tu zû de dikana te li vê bazarê ye apê Ferhan? Ev 40 salê min. 40 sal. Niha ji xwe em di meha pîroz de ne. Em hêdî hêdî nêzîkî cejnê jî dibin, nêzîkî eydê jî dibin. Tevgereke çawa tu dibînî ji ber ku herot li vê de yî, hereket çawa yê, bêtir iqbal li ser çi heye, xelk gazinê çi dikin? Tevgera me îro roj rojî ye. Xwarina rojiyê ye. Tişkî dîtin ne xwarin e. Mewadê xîzaiyê ne. Piştî nêzîkî cengê bi 19 roja alem belişê vêca Cila û şekala zarê xwe dikirin ev akbar. Şekrê eydê ye. Şekrê eydê ev her sê qelem in. Çawa ye es'ar îsal baş in, meqbûl in yan jî buhabûn heye? Ma es'ar me heta niha em nizanin. Em bêjin wela qenc e ne qenc e em nizanin. Ser ha anînê û neanînê dibînin. Ev xwe kesî mala vê vî bajarî xira nekiriye şehnê pê ve. Şehn, şehn. A em muhim şehn e. Yanî şehn ji qit'ê bêhtir ti qit'ekê dikirê bi sed wereqî tê 200 wereqî kiryayê bidê. Yanî şehn Esarê her tiştî buha dike. Hemû tiştî buha dike. Ji ber ku xiradê me tevahî ji derve tên. Temam ji derve tên û şehn buha dike ne tişkî dî. Meselen çawa mirov dikare barê xelkê hinkî sivik bike? Yanî derîba kêm bike evê şehnê meselen hinekî erzan derbas bin yan jî bazirgan û lo dikin em nas bikin ka eleş ku ye. Ez vê mekînê stênim ez vê mekînê tênim meselen dibêjim dika 200 hezarî. Ew 200 hezar zêber ji ser wê firaxî. Wê bihatir bibî. Xwediyê dikanê yan jî tacir her ji bêrîka xwe naxesire lê milet derîbê dide. Evet daimen ê mustehlik ew derîbê dideynê. Mustehlik derîbê dideynê ema ê beya derîbê nadeynê. Dikirê wereqekê deh wereqe têne ser dibê dibê 11 wereqe du wereqe xwe ji tavêjê dibê 13 wereqe. Bênema ew her du wereqe ne di meseleyê de bane dibê 11 wereqe. Ja xudra wilo, fêkî wilo, eşkayî wilo, cil wilo her tişt. Timam peve mieleqa. Timam pevre mieleqa biraw. Tişkî wilo nîne. Hemû peve mieleqa. Ebeden tiştê ku ji derve ji me re tê bi vê serê pişta me şikandiye şehnê ne tişkî dî. Ez bi îtîbar ez însanekî di sûkê de me 40 salê me û ez tênim firaxa tênim. Wellahî min qit'a kiriye bi 46 wereqa, min şamê kiriye bi 46 wereqa, 56 wereqa kiryayê min dane. Yanî ev êşaya ji kevin de ye. Ji ber ku li devera me meamil tune ne, bexçeyê plastîkî tune ne ku em bêjin xudra me ji deverê bi, fêkiyê me tune ye, em jî mecbûr in ji derve bînin. Temwîn çawa ye? Tu hereka temwînê dibînî di bazarê de bi hukmê te li vir rûniştî yî. Hereka temwînê na'letullah el-kezab wellahî kêm em dibînin. Em kêm dibînin. Yanî ne bi şiklek yewmî belkî di sibûeyê de belkî 15 roja de carekê tên ê ev e kar wilo ye zêde wilo pêk niye. Yanî nikarê dewam bike. Mesela li cem li vir e belkî li cihkî dî ye belkî li cihkî dî ye em nizanim. Yanî apê Ferhan gerek insan jî meselen bazirgar bin, xwediyê mehela bin, ew jî xwedî demîr bin. Yanî meselen feqîrê me hene, wijdan û demîr ser her tiştî. Hemû tiştî re ye. Yanî meselen tu ev mekîneya ji xwe re bi 300 hezarî anî, tu bi 325 bide bes e. Yanî meriv bi pêsidî nede. Ca ev mînak li ser her tiştî ditebiqe. Bidebit. Bidebit. Ji xwe wijdan ser hemû tiştî re. Xwedê wijdan nebê, ê ku ji Xwedê netirse jê bitirse. Wijdan ser hemû tiştî re ye. Wijdanê însan ku nebê Sere yanî niha ê min di raya min de di raya min de ev qad tişt yanî kemaliyat ne dorûriyat in. Tiştê lazim muadê xîzayî ne û muadê xîzayî ew serê kîjê dikin. Ew ê. Gelek kes jî meselen munasebata û rojiyê weke firset ji xwe re dibînin givêtir derba xwe lê xin. Ekîd e. Baş. Ka daxwaza te çi hêviya te ji bo van rojê pîroz, ji bo mentiqa me û ji bo xelkê tu çi hêvî dikin? Hêviya min ku xweşî bikeve dinyayê de û eman bikeve diya û her kes karibe ji xwe re herekekê bike. Saeta te xweş me karê te sekinand. Gelek spas ji bo te. Ser serê min. Merheba ji te re. Ser çavê min, ser serê min. Çawa ya pê delal? Ser serê min, şaxiya we, ruhê we sax be. Ka em karin te nas bikin? Ez Ebû Merwan Ebdilkerîm Ferhan. Baş e. Apê delal tu ji xelkê bajarê Qamişlo yî? Na ez ji gundan me bes ez û dibirim. Tu ji kîjan gundî yî? Ez Sêremka me. Baş e. Sêremka yî. Cem Ebrasê, Girbavî, Cem Girbavî. Çawa yî? Gundê we xweş in? Xweş elhamdulillah. Tu nima li gund dimînî? Na wela em zû dihatin. Nima Jiyana li gunda ji ya bajêr ne xweştir e? Wellahî ana haliyan xweştir e. Helekî mesela mezraak çêkiriye û îşê wan baş e û heyatê xweş dieyîşin. Baş e. Ka te îro rol bazarê yê tevgereke çawa yê, hereketeke çawa yê? Xweş e wellahî elhamdulillah baş e. Hereke xweş e. Hereka bazarê xurt e? Baş e. Bêtir di raya te de meselen iqbal li ser çi heye? Milet berê xwe dide kirîna çi? Kirîna ewelen şî kirîna xwanê ji bo rojiyê meselen xîza, goşt, zeyt, xwarin, rûn tişt miştê wilo. Çawa ye? Esar çawa ne li gorî te Bavê Merwan? Wallah biha ye. Te behsa goşt kir. Buhabûna goşt çawa tu dibînî di vê fitrê de? Wallah goşt buha ye. Kîloa goşt 155 165 wereqa ê berxa û yê golik 140. Yanî tu dibêjî ev ya buha ye, her kes nikare berê xwe bide kirîna goşt. Wallah nikare. Ev ev tu ê gundayî û emrê te jî baş mezin e. Çima goşt buha ye di raya te de vê fitrê? Goşt heywan heywan buha ne, goşt buha ye. Sewal buha ye. Çawa ye rojî çawa derbas dibe bi te re? Temenê te jî baş mezin e. Elhamdulillah baş e. Mualcê çilîm. Baş e. Tu çi hêvî dikî? Hêviya te, daxwaza te ji bo deverê, daxwaza te ji va ticara çi ye? Wallah şükür tanrı. Bela Xwedê wana hidayet bike, Xwedê wana vegerîne û ji danê wan li alemê bina xel feqîr in. Nîvê alemê feqîr in wallah. Saeta te xweş. Ser serê min, ser çavê min. Sağ. Ser çavê min. Sağ. Merhaba ji te re. Ehla û sehla ser çava. Apê delal tu çawa yî? Baş elhamdulillah tu sax Xwedê ji te razî be. Ka em dikarin destpêkê te nas bikin? Ednanê Darî ji bajarê Qamişlo. Apê Ednan te îro berê xwe dayî bazarê, berê em behsa tevgerê bikin. Tu çi xebatî dikî di jiyana xwe de? Xwedê ez tacirê berxa me. Baş e. Tu tacirê berxa yî? Yanî tu di bazara sewala de kar dike. Baş e. Berî ku em behsa sûkê bikin, em ê behsa karê we bikin. Yanî xelk gazebûnê, gazinê dikin ji buhabûna goşt. Sedem çi ye li gorî te Apê Ednan? Ê wela her tişt wiha ye ne ku goşt tenê wiha ye. Anaka hidûdê vîro 20 25 ro me girtî bes esarê goşt hinkî hediî ne. Daketî sûka wan hinkî hedî yê. Goşt li bazara peyda dibe goştê golkê nêr em didim 150 goşt ana peyda dibe hereka hinkî sist bûyî. Ev îro teqrîben 25 roj hidûd girtî. Yanî Girtina hidûd hişt ku hinekî erzanbûn çêbibe yanî AP Ednan? E, girtina hidûd hişt erzanî çêbibe. Baş e. Esarê sewala çawa ne îsal li gor te? Xwedê pez haliyen buha ne, çol xweş e û sal xweş e, qismê miyê û wana buha yî baş. Yanî ji çar milyona heya pênc milyona mî hêjayî dire. Baş e. Niha buhar e, Yanî ne elf lê tê kirin bi nisbe ji miyê re, lê muqabil şîr, penêr, mast xelk gazina buhabûna yê dikin apê Ednan. Ê bi Xwedê tu bik û nekim ne ku ku mast tenê buhayê ya penêr buhayê her tiştê de û tiştê me îro giş girêdayê bi dolar. Ana va zatim ez sûka dolar sual dikim dolar bi 14,400 wereqî 14,500 wereqî giş bi dolar vi girêdayê. Tu dirik ku dibê dolar. Bes muqabil muqabil beriya du meha em vegerin dolar 15,000 derbas kiribû apê Ednan yanî hezar wereqe jêr daketî. Hezar wereqe çi dike? Hezar wereqe nema tişkî dike. Hezar wereqe tiştek pê nayê. Imla me hinkî mirî. Lê rixmê wê jî dîsa bazirgana Nirxê xwe erzan nekirine li gor ku xelk dibêjin. Na na hinkê erzan bûye. Mesela kîloa penêr dihat firotin bi 30 hezarî tîro didirin kîloa penêr bi 20 hezara yê. Mast car dî yanî baş e. Tu bi ku neke xelk gaz nadike. Tu bi ku neke xelk gaz nadike. Li gor dîtina te tevgera sûkê çawa yê? Xwedê tevgera sûkê baş e. Alem Tişta dikirin baş in, bazar baş in, xudra jî erzan in, yanî her tişt baş in, baş e. Yanî ew bihabûna gul û alim dibêjin wela tune yî. Bi nisbe jê ku kar bike baş e, lê gelek kesê me xizan hene, feqîr hene. Ê ku kar neke inne lillah we inne ileyhi raciûn ba çawa bikin? Yanî gerek insan kedê bike, bixebite. Însan ji xwe re kar bike, şixul bike û yanî înşallah baş e. Em dibêjin înşallah baş e, rewş baş û xweş e, baş e. Em hêdî hêdî nêzîkî cejnê jî dibin, wê tevger xurttir bibe. Lewma jî hêviya te, daxwaza te ji bo deverê, ji bo bazirgana tu çi dibêjî? Xwedê ez dibêjim insan destê xwe dêne ser demîrê xwe û wijdanê xwe û tehekumiyê neke û mirov rizqê xwe qayîl be te nas kir û saeta we xweş û rehmet dê û bavê we. Saeta te jî xweş. Gelek spas ji bo te. Ya ehl û sahla ser çava ji we û qenatê we. Apo merhaba ji te re. Ser çava ehl û sahla. Tu çawa yî tu baş inşallah. Hela ya ser çavê min. Ka em karin te nas bikin. Kerem bik Helîmê bêjê min. Baş e. Apê Helîm dibînim tu xaltî kem we berê xwe dayî bazarê. Erê Xwedê. We we bi çi karî berê xwe dayî bazarê? Xwedê em hat sûkê me got me ji xwe firavînkê bibin ji bo xatirê em rojî ne ji bo em biftirin. Xwedê qewetê bide te. Esar buha ne. Esarê çi buha bûn? Bi taybet te berê xwe da çi buha bûn? Berê wê ferûc bi 29 bûn. Piştî bû Aydanê bû 40 42 te fêm kir? Îro roj se'ra ferûcê çi ye? Neçûm ferûca ana em hatin me nî herin sûkê wala. Tê neherin sûkê. Wekî din meselen daxwaz yan jî telebe Bêtir li ser çi heyî di van rojan? Reqabê tune ye hemd sibahayî. Reqabê tune ye hemd sibahayî. Yanî kêmaniya temwînê heye. Kêmaniya temwînê heye taban. Di çi de meselen yanî di mehel ne wek hev difiroşin yan jî esar pir buha ne? Esar pir buha ne. Her mehelak şiklek e. Tercîh ferûca bi 42 ye, her cîkî bi 56 ye, her cîkî bi 37 ye. Yanî her yek saekî ji xwe dibêje. Îca bazirganê me jî hema gi munasebak tê yan jî gi rojîk tê dijwar dibe firsetek. Berî wê 29 bû, bû sibe êvara eydan jî biçûk bi 42 ye. Em got do 29 bû. Îro bû 42. Ev ev yeka ya jî mesela ji aliyê bazar bazirgana vê gereke newlo bi gerek insan wijdanî wî hebe. Wijdan tune ma wijdan xwe ji terazî. Yani esas Remezan Kerîm gerek rehmê li insan bikin. Rehmê li vê milletê bikin. Rehm rehm tune ye axî. Em nêzîkî rojê jî dibin ca telebe bêtir dibin Telebe bêtir dibin, daxwaz bêtir dibin, hereke xurtir dibe. Lakin esar heye heye. Yani dolar dakeve 12 hezar jî ser ew sar. Ser ew sar. Û dolar piçkî buha bi te dî ser sê taq û çar taq buha. Ji bo wê jî daxwaza te çi ye? Ji rêveberiyê bê, ji temwînê bê? Rêveberî temwîn yanî bişedidin ser vî tiştê hanê alên feqîr in, îmkaniyatê wan tune ye. Fêm kir. Ez sakî muteqaid yanî meaşê min 300 hezar, 290 hezar e. 12 dişe hesxê min wê çi bikim yanî? Divê em diziyê bikim yanî? Ser gazê jî em bêjin me gaz qeyîna gazê bi 10 dolara ne heram ji alê me ne yaxî 150 hezar wereqe ji 10 hezara çû 150 hezarî teyb reqabê tune yî evê vê qirayê dixê ji xwe nabê çi yanî ne gerek e. Gaz jî dibê em ji derve derbas dibe. Ya ji derve derbas dibe çê nebû qey Swêdîkê esas çê bû Swêdîkê gaz belkî de belkî a Swêdîkê bî dibê ji derve hatî. Yanî ew jî tu dibêjî barekî li barê xelkê giran dike gerek ew jî di zûtirîn dem de Çê bibe. Ji bo xatirê alîkariyê xelkê bikin. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Saeta we jî xweş, saeta we xweş. Ser serê. Apo merheba ji te re. Ser çavê. Tu çawa yî? Sax elhamdulillah. Hêvîdar im tu baş bî. Elhamdulillah tu sax bî. Kam karin te nas bikin? Talat Resul. Apê Talat te çi kiriyê? Berê te li ku yê? Di berê min sûkê. Çawa ye? Hereka sûkê îro hebû, eçqe bû ya na? Hereka heye, eçqe heye. Tu bi rojî tu te'ban xuyayî. Elhamdulillah bi rojî. Xwedê qewetê bide te. Çawa derbas dibe rojî çawa derbas dibe? Xweş derbas dibe. Îsal maşallah heta niha baran dibare, germ tune yê. Ne tî dibin ne birçî dibin. Baş e. Mutetelebatê rojiyê piçkî giran in? Xwedê giran. Ne. Elhamdulillah çêtir e. Çêtir e ji derdorê me. Ha, yanî tu muqarene bike mentiqa ku em tê de û derdor tê de. Bi taybet çi? Meseleyên mehruqata, meseleyên. Ma hemû tişt. Ji aliyê xwarinê ji aliyê mehruqata jî. Yanî heta radeyekê meqbûl e tu dibêjî. Her buhabûn heye bes derdorê Buhabûn heye li gor derdora em ji kişa yanî. Yanî em bêjin menatiqê muarade ji xwe carekê ji hev ketiye. Daxil jî bi carekê. Daxil bi carekê hev ketiye. Li vir her tişt peyda dibe a pêdala. Hemû tişt heye. Her tişt heye. Em nêzîkî roj eydê dibin jî. Hereka me sûkê meselen ewlehiya wê, emna wê tu çawa dibînî mentiqa me? Xwedê emna wê temam. Bilexes eyda Nîrozê derbas bû emnek temam û kes aciz nebû. Jixwe rojê li pêşiya me giş munasebat in. Niha eyda pêkhateyê me yê Ermen û Mesîh tê, Feletê, piştre eyda me tê. Bi boneyên van cejna tu çi hêvî dikî ji bo mentiqa me û ji bo xelkê deverê? Ez ji beled giştî re dixwazim yanî eman hebe û bi xêr û selamet derbas bi ser wave heyatê ser me ê me bin ê pêkhatê me yê mesîhî bin û Xwedê Teala me ji qeda û bela bistirîne miletê me gişî. Ez hêvîdar im em bi emn û selam derbas bin. Xwedê Teala me ji derve jî însanê zalim bistirîne. Û dîsa jî em bibin xwedî statoyek devera me bê naskirin. Înşallah, înşallah îtîrafek bê bi îdara zatî bê çêkirin û em jî wek derve, wek dewletê derve em jî hiqûqê xwe nas bikin. Miletê me deverê jî gereke piştgiriyeke çawa miletê me gerek piştgiriyeke çawa bidin rêveberiyê? Walla ge eman çêbi û îhtîraf çêbi wê miletê me jî wê li xwe vegerin, wê vegerin, wê desteyê bidin înşallah. Miletê me. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Ser serê me. Saeta we jî xweş. Apê Delal merheba ji te re. Çavê mala we salam. Tu çawa yî? Sax bî rehmet li bavê te. Ka destpêkê em dikarin te nas bikin. Navê me Xalid. Baş. Apê Xalid tu çi xebatî dike? Tu di hundirê bazarê de xebatekî dike yan jî tu bi karekî daketî bazarê? No, ez xebatekê dikim. Çawa yî? Em kerem. Yanî mehelekî me heye şixulê xas bi tiştê zaroka yî. Baş. Baş. Çawa yî? Tevger baş e, hereket baş e, kar baş e Apê Xalid? No, hereket ne gelekî baş e. Yanî ana dibêje wek par, na ne wek par e, kêmtir e. Kêmtir e. Esbabê wê wadih in yanî. Mewduê dolar gelkî tesîr kiriv yek cê. Ya duwa warid yanî warid warid bi nisbê ji exlebê alemê re exlebê alemê wardê wana Sûriye yanî û li welat Sûriye tune. Ev îca tenasuq nîne di neqeba navî çi ye qudra şîraî û warid yanî. Eywa bidav. Tenasuq tune ye. Tewazinek tune ye. Yanî dawiya me hê helbet tê meksûr derkeve. Ne dawiya me hê, dawiya me hê gelek e. Yanî ana tu îro bazar bike, tu hesêb bike bi tişt nedî, meselen dexla te îro dexil yanî 50 dolar e, 50 dolar tiştekî nayne yanî. Yanî el exleb, el exleb nagihê pazdehê heyvê yanî. Felûlo yanî elem direkizênê ser tiştê muhim. Ewlewiyatê ewlewiyatê jiyanê. Yanî meselen em mînakekê bêjin cabhatina munasebata re barê xelkê girantir bi di wê demê. Yanî ana em di heyva Remezanê de ne. Ji xwe Newroz jî derbas bû û ca ji xwe ro eyd jî li pêşiya me ye. Di vir de di nerîna te de weke malbatekê. Meselen di mehê wilo de wê çi qeys pere jê lazim bin ku karibe xwe îdare bike Cil hene, xwarin heye, diyafe heye. Yanî wardê sê heyve. Encex têra te bikê divê heyva hena de. Wardê sê heyva goşte re werê encex têra te bikerê. Yanî mewadê ê xwarinê ji bo rojiyê bi zat yanî gelekî biha bû. Gelkî ba. Ev mewadna esasî bûn yanî. Yanî îro belkî ji te re bêjim barana hatî di eyda Newrozê de yanî gelek meşakilê alemê hel kirin yanî alem derneket yanî. Te fehm kir? Yanî bû hêncetek ino em nikarin ya axî em nikarin. Ama ji aliyekî de mewduê malî dora xwe dilîzî yanî. Mal. Mewduê îqtîsadî, aborî yanî. İqtisadî, a a çawa nalîzê. Yanî muhim e gelekî, gelekî muhim e iqtisad. İqtisad ji yanî tedbîra malê bi muhimtir heta ji ji muracaa textora û nexweşiyê yanî. Gelek alem diecilêne nexweşiya xwe ji ber ku îmkanî nîne. Ana em li sûkê ne, em gelek alemê dibînin tên tên dibê em bi hacetê musaedê ne û hinek gelek ji wana rast in ha sadiq in yanî. No wela selfeke me çêbû, nexweşîke me çêbû yanî em wana nas dikin yanî no rast in bijin. Îmkanî nîne li cem wana heta mualeca xwe li vir bikin. Fi cem bale guherine Şamê ew bajarina mezin ji bo mualecê. Baş e. Niha te di nava axaftinê xwe digot te got meselen Bi rojiyê re îhtiyacên yan jî kirîna tişta buhatir bûyî. Yanî geişkayî be, xudra be, goşt be. Çima yanî meselen ticarê me tiştên wilo îstiglal dikin yan jî rastî buha bûye. Ji ber ku di vê heyvê de ez zanim hezar wereqe dolar daket. Daket e. Esar wek xwe man. Bes bileks di heyva rojiyê de bihatir bû. Yanî ana mi ez çûm mi berî rojiyê bi du roja Me hesabê xwe kiribû, min digot belkî ez yanî mewadin ji mala min kêm in, şixulê min yanî bila milyon û nîv bê tevl û goşt lo, milyon û nîvê Sûrî ê. Em çûn selfe newloyî. Hesabê malê û sûkê li hev derneket. Derneket ebed, ebeden derneket yanî. Heta welew ino 100 200 dolar ji belkî ji min re ji derve jî hatibê yanî bes umûr nezebitîn. Sed dolarê te ew sed dolar ji wana min danî eydê. Eyda Newrozê yanî. Evê ca ana piştî fetrekê jî eyd e. A piştî eyd e eyd e yanî. Evê ca tekalîfê eydê gelek e. Ca ê zarokî bi taybet nexasim zarokî hebin. Îro ro tu bêjî betronek û kenzeyekî tu ji lawkê xwe bike robotekê kêmanî 400 hezar ji te lazim e. Ê me zarokê mî biçûçik rastî nînin. Yanî biçekî wilo mezin in yanî. Bes ino ino bi sed dolarî Tu dikaribê du zaroka tu bi cil bikê. Te baş kirî. Te baş kirî ya, te baş. Nerîna te di bazirganên me di munasebata de piçkî di bêrîka xwe di bêtir nafikirin yanî îstiqlalî çênabe di rojiyê de? Hetmen çêdibe. Hetmen. Yanî no tu bêjî wela ew yanî mewdû no exlaqiyat piçekî no. Yanî esar esar hemî biha bûn yanî. Yanî dikarê bê di rojiyê de fetra rojiyê de mesela an em behsa vê nabikin. Fetra roj yanî heyveke fadîl e lo mefrûd ino newek ji mesela muraa hebê newek wilo ji meyzana alemê de hebê yanî ino alem feqîr e. Bileks esar bêhtir zêde bûn. Yanî eşera bilmîye esar zêde bûn. Zêde bûn. Me zêde dirêj kir di nerîna te de çareseriyek çi ye ku wilo pirsgirêkê her kesî çareser bikin? Meselen rêveberî dikare çareseriyekê bike, dewlemendên deverê dikarin meşarîa vekin. Yanî li gor te çawa çareseriya vê meşkilê? Mesela îdara zatî nikare. Yanî îmkanat mehdûd in û alem gelek e. Ji xeyrî ehlê me yanî mintiqa me bil esil xerîb zehf in yanî ê Şamê hatine, ê Helebê, ê Dêra Zorê alem gelek e. Yanî li mena pê ino îdara rabê bi va tekalîfe gelkî zehmet e. Dewleteke mezin nikare nikare bi vê selfa hana rabê. Bes a diduwa a xebera te. A diduwa ino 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 ji derve ve pera yanî alem arîkariyê bi bi ehlê Sûrî re bikê. Yanî heta welew bibê bi şeklekî tecemû yanî xeyo ino wela ne ino her kesî a yanî ne ino her kesî ji ehlê xwe re bişiyêne yanî. No no ino ino pere li derva ferqa ser û meselen êmey li derva Karin karin tecemmu'a ku wilo çê bikin û perena ji alemê re bişênin û bi şeklekî munezem û heta di bin seha îdareyê de yanî di bin seha îdara in wela ê werê navê xwe bisecilênê exî va meselen 100,000 dolar hatiye ji derve ji ehlê vê mentiqê re biwezînin tiştkî gelkî baş yê bi bes Saeta te xweş. Ser serê. Gelek spas ji bo te. Çavê mala spas ser çavê. Sağ mamosta. Gelek spas. Merhaba ji te re. Ser çavan û selam. Tu çawa yî mamoste? Baş im spas çawa yî? Sağ ol gelek spas. Em dikarin te nas bikin? Belê. Navê min Meryem ez ji Qamişlo me. Meryem êdî tu li bazara Xudrayê Şînkayî ye. Çawa ye? Esar çawa ne? Tevger çawa ye? Bi rastî esar destpêka Ramadanê em karin bêjin gelekî giran bûne. Yanî her tişt tu bê ser xudra tu bikire û li tu fêkî bikire, tu goşt bikire. Ev tiştê ew bê rojane ji me re lazim in evana gelekî giran in. Mesela becan bi duwazdan û xiyar bi pazdan bi çardan heseb ji cîkî heta cîkî jî ferqî heyî. Yanî di nerîna te de esar buha ne. Xwe sûka goşt jî li tenişta me yî, te behsa buhabûna goşt jî kir. Çawa ye goşt pir buha ye? Taybet yekî feqîr be wê dikaribe meha Remezanê de goşt bixwe. Xwedê goşt yanî min pirsî şixulê 150 160 heseb hinek min dikana wilo ne kulo ne. Ez dibînim gelekî zehmet e. Xaseten ê wek dibêjim mewridek wî mezin tune be wê gelekî jêr zehmet be gi em bêjin heftê carekê yan du heftiya carekê gi goşt bîne heger em nebêjin di tevahiya meha Remezanê gişî de. Baş e. Nerîna te de meha rojiyê de esar buhatir bûne, bazirgana piçkî buhatir nekiriye? Belê. Belê. Îhtîkar heye yanî? Îhtîkar heye, bazar bihatir e. Ez nizanim çi sebeb e. Meryem ca ji xwe em niha di rojiyê de ne. Newroz jî derbas bû û ca rojî jî li pêşiya eyd jî li pêşiya me ye. Yanî munasebat li pey munasebatê. Ev yekaya barê malbata giran nake? Belê bi rastî gelekî giran dike xaseten malbatê gi em bêjin yanî kuvletê pir bi. Xaseten gi zarok hebin û gi keç hebin tu pê zanî yanî daxwaziyê wan gelek in. Ev tişta ya ekîd barê her malbatekî giran dike. Yanî em bêjin heger Newroz bi Cilê Newrozê lazim e meselen keçê ana giş dawa yanî cila û xiftan û aksesûar û ev tiştana giş ekîd yanî bazara cilê Newrozê jî î salê gelekî giran bû. Ji xêrî wê ana eyd jî wek bê li ser deryayê fe ekîd zarokê hûr hene cibarî tê tê eydê dilê zarokê xwe xweş bike tê cilê nêj war bikire. Zarokê te hene Meryem? Çend zarokê te hene? Çar zarokê min. Xwedê wa bihêle. Te xistî bala xwe de çi qeys pere ji wan her çar zarokan divên, cil û bergên wan û pêlavê wan. Ê bi Xwedê ber. Ê bi Xwedê wek dibêjî yanî her zarokekî ji kêm anîn tê jêr qatekî teqmekî bikire, tê jêr pêlavekê bikire ev ya wek bê bi kêmanî. Ji xîlaf carna zarok yanî dizane buhar e dawa bedlê nih jî dikin. Îca ez nikarim bi rastî ez bêjim ino ez ê bi çi qeysî ji war bikirim her şexsek meselen ser imkaniyatî yî dimîne her şexsek ser mehela tiharê de yanî derin hene buhan e derin hene erzan in xelkên herin hene bi rastî dirin ji ji mehelatê balê dikirin xelkên hene ji markata dikirin fe ez nizanim Ez nikarim şer bêjim meselen çi qeys di bala min de. Yanî mentiqa me bi helatê ê tebeqa mutewessit jî heye û ê feqîra jî hene û ê bilind jî hene. Yanî her kes li gorî taqeta xwe him şîva xwe çêdike him jî haziriya xwe ya eydê dike. Ekîd. Bes bi rastî ez dibînim tebeqa mutewessit kêm bûye li cem me. Netîca van zirûfa yanî bêtir yan milet Xwedê wî feqîr û hejar bûye yan jî dewletî dewlemend bûye. Fe teban heyî li bazarê her her tebeqe dikare bibîne. Esar bin wila kelûpel bin. Gava ku civaka me bi hev re alîkar ba ew ê dewlemend alîkariya ê xizan bikira wê kesî xizan li devera me nemaba. Ekîd ekîd yanî gelekî tişkî wek bê baş be. Wê dilê xelkê û dilê zaroka û dilê her kesî xweş bibe. Her kesek ji me karibe alîkariya Yanî ê dewlemend bikare karibe alîkariyekî piçkî wedeyî feqîr bi yan îmkaniyatî mehdûd bin. Wek dibêje ez dibêjim xêra mezin wê ev be. Yan di meselen di wecibak xweş di vê remedanê de be yan jî meselen îmkaniya însankî hebe dilê zarokî xweş bike bi cil û bergek bi eye tiştek be. Yanî eye tiştek besît bi dilê însan xweş dike. Meryem di dawî de tu çi hêvî dikî ji bo xelkê me yê deverê ji bo mentiqa me bi boneya van munasebatê bi ser me hatine? Ekîd ez dixwazim her dem rojê miletê me gişa xweş bin û ev zirûfê zehmet em tê derbas bin tev wilo jî em timî hewl didin û muhawele dikin ku em dilê xwe xweş bikin. Yanî em dilê xwe xweş bikin wila em dilê hevalê xwe bi cîranê xwe bi çi kesê em dane û stadnê pêr dikin em dilê wan xweş bikin. Ekîd Newroza her kesî pîroz dikim û cejna Remezanê jî li her kesî pîroz dikim. Ê li Rojava be, ê ji dervî Rojava be, ê li kwê derê be, çi kesê wek bê miletê me li her derê be. Cejna wan pîroz dikim. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Çavên ehla sehla ser çavê ehla. Merheba ji te re. Serçava. Tu çawa ya bû? Xwedê sax be, Xwedê ji we razî be. Em karin te nas bikin. Ez Ebû Îvan im. Baş e. Bavê Îvan tu ji xelkê bajarê Qamişlo yî? A Qamişlo çêbûm. Baş e. Helbet kêfa te ji Qamişlo tê wê demê? Ma kêfa min jêr nehata ana ez jî wek vê xelkê derketa ma ji derve ez ê biçûma ma dever nade. Tu derneketî carê tu nefikirî jî derkevî. Na na na. Bajarê mero erda mero cihê herî pîroz e bavê. Ji her derê xweştir e û ji her derê çêtir e. Çiqasî zehmetî jî hebe mero pê Merov pêv girêdayî çawa? Tu çi karî dikî di jiyana xwe de? Ez şixulê min kahrebayî. Temdîdatê Karê te jî xweş e. Baş e. Bavê Îvan tu bi çi xebatî, tu bi çi karî daketî bazarê? Ez ana giradin ji bo ji bo rojê ji min re lazim e. Ez daketime a. Ez binarim ka bê esarê îro çilo ne wek do ne wek pêr in bihatir bûye erzantir bûye nizanim. Yanî teqrîben roj bi roj tu dadikevî sûkê. A ta a. Baş e. Hereke çawa yê? Mesela em nêzîkê eydê dijî dibin hêdî hêdî. Hereka bazarê çawa yê? Bêtir iqbal ser çi heye? Ê bi Xwedê ez xelkê dibînim sûk dagirtî ye îca çilo ye tedawula wan çawa yanî dikirin nakirin ez dizanim tevger pir e di şerê de ha. Baş. Yanî herekak xurt heye? A hereke heye. Baş e. Bavê Îvan te got ez nizanim esar wek don e, pêr in yanî çima esar mitefawit in ne wek hev in hero? Nî esar bi dolara girêdan e. Dolar tê hildan mewad tên hildan a û daket dolar esarê me wek berê dimînin. Ev jî weke kêmaniyekê ye. Kî kare li ser vê bisekine ino ku daketina dolar gerek kel û serê kel û pela jî dakeve. Ê ev vaya ekîd temwîn e vaya. Temwîn e. Yanî dolar firtira çû bilind bû vê fitirê daketiyê û hîn jî tu dibêjî esar wek berê ne. Esar teqrîben wek berê ne. Ez nabînim tiştekî daketî. Bêtir hûn xelkê deverê gazinê ji buhabûna çi dike bavê Îvan? Ê me her tişt biha bûye birê min. Ma tu çi bixwazi biha bûye. Hema ku ji bacana dest pê bike hetanî tu kîloa bacana bi 10-12 hezara yî. Kîloa îsota wilo yî, kîloa xiyara wilo me çi nebuha yî. Însanê feqîr welleh jê gelekî zehmet. Ya ji xwe em nêzîkî eydê jî bûne niha mutalebe li ser çeka tê kirin û haziriya eydê jî tê kirin. Çek hayê min ji wan tune ye bi rastî a. Ji ber zarokê min hûr tune ne ez nizanim. Baş e. Hêviyek te, daxwazek te hebe bavê Îvan? Walla hêviya me em dixwazin ge em heyateke baş bieyîşin li vê dekê yanî û van esar mesara ji van feqîra re daxînin hema piçkekî xorciya çavê xwe li wan binerin. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Çavê min. Merhaba ji te re. Wese serê min hevalê Ridwan. Tu çawa yî tu baş î? Wallah elhamdulillah sax bim. Ka em karin te nas bikin dest pê kê. Ez Henan Dawûd e. Baş e. Apê Henan tu tu ji xelkê bajarê Qamişlo yî? Wala belê wala ez ji Qamişlo hêliyê me. Baş e. Îro tu hatî sûkê ka hereke çawa yê, tevger çilo yê? Wala va ez nekiyam sûkê hereke baş e wala. Hereke baş e. E baş e. Yanî em di rojiyê de ne jî û em nêzîkî eydê dibin jî xelk xwe hazir dikin ji bo ku va roja îstiqbal bikin. Belê erê wala hereke heye wala baş e û di nav rojiyê jî bê bes Vaz neh daketin baş e. Te hîn tişt bazar nekiriye esar çawa ne meselen buhabûn heye tune yî derya. Berê wala me bazar em bazar dikin pişkî esar buha ne. Erê esar buha ne. Esarê çi bêtir buha ne apê delal? Xetim a yek ji mewadê me. Erê te ez helaq im salonçê min e. Wala buha bûne er. Berê va şişe kolonya em kirî bi 50 hezarî bi 60 hezarî wala. 60 hezarî. Litre û hinek e. Muqabil berê te ev şuşeya çi qeşî dikirî? Wala berê bi şolê deh hezara sê hezara bû. Kêm îro jî bû. Ana bûyî 50 ana bûyî 60 hezar wala. 60 hezar. 60 wala. Li vir esarê goşt, xudra, fêkî, cilê zaroka ew çawa ne apê delal? Wala. Ew jî biha nerê wala. Ew jî piçkî biha bûye wala. Yanî munasebat giş bi ser hev de hatin. Barê xelkê hinkî hinkî rojî Newroz bû. Newroz va eyd jî tê. Û eyd jî va tê. Barê xelkê hinkî giran dibe. Xwedê hem ket ser hev de. Barê me giran bûye piçkî. Baş e. Yanî wek malbatek di rojên wilo de yan jî di mehê wilo de çi qeys ji war lazim in ku sê zarokê wa hebin? Wala wala gelek lazim ya yani belkî yani şoy milyona lazim. Milyona lazim. Yani bi hezara êdî axaftin nima tê kirin. Berê bi hezara bû dihatin malê bi hezar werqê yani dihatin münasebe hebûn. Em dihatin bi hezar werqê me hemû tişt dibir. Ana milyon wala. Milyona la yani go. Bilindbûna dolar û daketina wê jî bandorê dike yanî. Ew jî erê wala malê deqê pişkî erzan bûyî jî bes herî bes tişt buha niha. Yanî bazirgan Dolar dadikeve jî ticarê me esara erzan nakin. Erzan nakin na. Ev ticar baz danaxin. Erê wala. Çawa karê temwînê çilo yî apê Delal? Mesela temwîn karê xwe dike ya na? Temwîn temwîn wala em rastî nizanim bes gerek karê xwe bikin. Nizanim bes gerek. Ka daxwaza te çi ye bi va munasebatê rojiyê û eydê? Hêviya te çi ye ji îdara zatî, ji temwînê, ji ticara? Tu çi hêvî dike? Ez hêvî dikim ku ji bo vî miletî esara daxin. Baş e wela esar kêm bin û musaede hebe yanî wilo li wa binere yanî wilo li milet binerin baş e. Saeta te xweş. Gelek spas bo te. Helê hevalê yê rêdo a te xweştir. Belê. Belê bînerên me wek ku li pey min jî tê xuyakirin tevgereke xurt di bazarê de heye ruxmî gazina xelkê deverê ji bihabûna kel û pelên jiyanê, eşkayî, şînkayî, cil û bergên zarokan, mewadên rojane ku tên xwestin jî lê wek ku tê xuyakirin tevgereke xurt di hundirê bazarê de heye bînerên me. Ew jî him amadekariyên rojane yên rojiyê dikin him jî cejna pêkhateyên me yên Mesîh jî li pêşiya me ye him jî bînerên me Em bêjin cejna fitir ya eydê jî li pêşiya me yî lewma jî xelkên me yî deverê di nava liv û tevgerê de ne. Daxwazên wan ji temwînê hebûn, ji saziya pêşiyanî hebû ku bêtir kar û xebatê xwe bikin da ku esar bên wehdandin bînerên me. Him jî hêvî dikirin ku aramî û ewlehî û aştî ser deverê de derbas bibe bînerê me ew jî bi yekîtiya xelkên deverê pêkan e. Li vir jî em xatirê xwe ji we dixwazin heta hefteyeke din bi mijarekî din û em bimînin di nava xêr û xweşiyê de.